ڤلادیمیر سپاس بۆ دەمێتە هون چژ پەیامی سەرۆک ترامپ تێگەشتن کو دەبێژە ئەوێ تورکیا بەڕادەیەکی وێران بکە بەڕووی دەڕێکە ئابووری ڕە ئەگەر ئەو عێریشی کوردان بکە. تشتێکی غەریبە ji bo li ser herêma tampon jî diaxivin û li ser jî Tirkiye êrişî Kurd nakin diaxivin û ew tiştekî ez jî fêm nakin yanî ew dixwazin Türk derbas bûnê Sûriye yanî wekû bajarê Tel Abyad û Serêkaniyê yanî yekî tampon çekin yan bes dixwazin dibêje ku Tirkiye êrişî Kurd nakin. Bes heta ana tiştekî zelal tune û fikrê min ji bo ew jî peyde û mesede û qeside jî bo Rûsya jî ditirse Amerîka nêzîkî Tirkiye dî bî ji bo ew meselen jî dixwazin legel Rûs diaxivin û legel hikûmetê Sûriyê jî diaxivin. Ji bo ew dixwazin ji bo ew alternatîv jî hene. Belê Vladimir yanî tu dibêjî peyam nerohne lê dîsan yanî ev peyamê Twitterê Serok Trump gefeyeka sor û sora rastexwe ji Tirkan ra dibêje emê bersiva tund bidin eger hûn êrişî Kurda bikin. Yanî ev peyam bitinî bes ev çavsorî bes e ku Kurd li Sûriya parastî bin eger Amerîka derket. Zahmeta Kurd diparêzin bê askerî Amerîka. Bes dikarin Amerîka jî dikarin legel teyara jî diparêzin. Bes ew Trump ne li ser tiştekî askerî dibêje li ser aborî diaxivin. Yanî gotit embargo çekin wextê tu Kurd erîz dike ez embargo çekin. û fikrê min ew yanî peyamekî baş e ji bo Kurd ji bo ew yanî zax dikin ji bo Tirkiye. Me bes danana embargoya ye û eger ew be wê çi embargoya dane? Ji berî wextê ew Andrew Branson li hepse li Tirkiye bû ew jî Trump ew dibêje embargo ji bo tarîfî çi got ji bo İngilîzî got tarîf. Yani fikrê min jî yanî Erdogan êrişî Kurd dikin wekû Efrîn Amerîka nahêlin û embargo çekin wekû ji berî ji bo aborî Tirkiye pir xirab e peyam jî hene ew Türk û Amerîka jî diyalog berdevam dikin. Bes ew jî peyam dibêje ji bo gelek car ew Bolton çû Tirkiye Tirkiye dibêje ez bes legel Trump diaxivin. Yani ew Bolton û Jeffrey û Pompeo tiştek dibêje ez bawer nakim. Bes Trump dibêje ez bawer dikim. Yani ana Trump dibêje. Belê yani rastexweyê Serok Trumpa. Baş e. Tu çi dibêjî ew dema Trump dibêje beşekî dî Twitter'a xwe de peyamê xwe de dibêje ew dixwazin 20 mailê herêmeka bi selamet damezrînin. Kurd naxwazin tiştekî wesa çêbe. Ere ji berî mehekî ji berî ez li Tel Abyad bûm ew YPG yani endamê YPG dibêje ew Tirkiye dixwazin Cezîre û Kobanî parça dikin ji bo ew dixwazin yanî yekî yanî tampon kontrol bikin wekû Tel Abyad û Serêkaniyê. Yani ew rast e ji bo Kurd ne baş e bes ew jî ne baş e ji bo Kurd şar çêdibî yani şarî mezin çêdibî ew jî ne baş e. Yani diyalog yani tiştekî baş e. Bes bo Kurd başter e ew bajarê Tel Abyad Türk nebas bûne yani ihtimal dewletekî tir yani hêzikîn tir wekû Ahmed Carba ew opozisyona yani kesekî din e bes ne askerî Türk e. û heta ana ne zelal e ew Trump dixwazin askerî Türk herin Tel Abyad û ew xeter e yani wala xeter e ji bo yani tu nakarin Kobanî herin Cezîre ew rê tune ew destê Türk dan rê tune yani. Ew hindekî xeter e ji bo Kurd rast e. Belê Vladimir Amerîka her û Serok Trump rij din li ser hindê ku serbazê Emerîkî bên kişandin ji Sûriya. Bi baweriya te tu bixwe gelekê şerezayî herêmê û gelekê şerezayî bi taybet jî Rojava û yani baştirîn rêk baştirîn stratejî bû ew ku serbazên Emerîkî bên vekişandin ji Sûriya çi ye? Hindekî zahmet hemû serbazê Amerîka derkevin bes ew Trump tiştekî din dibêje got hêzê min li welatekî din jî heye yani li Iraq hene ew dibêje Daesh vegirin ez li Iraq êrişî Daesh dikin yani ew hêzin ne derkevin hemû rojhilatî nevî ne derkevin bes Sûriye ihtimal jî hêzin taybet jî li Sûriye bimînin tu nazanî yani ji bo
ترامپ بس دخوازن بيجي جبو امريكا جبو خلقي امريكا دبيجي از دركفن بس يعني دكارن نا همو 2000 يعني كارن هندك هيزن تايبت جي لسوريا ببينن يعني انا نا لازم 2000 عسكري لازم جبو جبري شاري جران هي شاري رقه هي شاري ما بتشي بس انا شاري داعش نزيك خلاص بو يعني قصدجي انا دبيجي نزيك خلاص بو واو وقت جي نا 2000 لازم يعني احتمال هندك بس لازم يجيبوا سنور دباريزن ويجيبوا هندك تدريب دكان يعني نا 2000 لازم فلاديمير فان فالكنبرغ جي هوليري بدقي امريكا رابو قال كي سباس